Pêvajoya ku rastî pêvajoya tecrîta girankirî ya 22 sala ser Rêbertî tê meşandin. Ji ber wê yekê her carê dewleta Tirk, dewleta dagirker pêvajoyên enî rengê tecrîtê dihe cudatir, dihe girantir, şêwazên wê wê diyê cudatir dike. Ji ber wê ev 22 sala Rêberê Gelê Kurd li zindana Îmraliyê tê girtin û taybetî ji ev salên dawî de temamî tecrîtekî şidandî ne parêzer ne avukat ne malbat ne wêdî ne doktor ne enî tehlîlkirina tenduristiya wî bi çi şêwaza bi berhemberî tenduristiya Rêber Apo em tiştekî agahiya me jê nîne û bi rûxmê ku ev qas nexweşiya ser cîhanê de hatî jî. Dîsa her wisa jî gelê Kurd tevayî fikara wî tenduristiya Rêber Apo ye. Bi fîzîkî rewşa wî çi ye? Di rewşekî ji ber ku tecrîta Îmraliyê cihekî wekî cihekî îşkencê ye, cihekî yê wekî cehennemê ye. Tu şêwaza tu insan nikare li wê dirê, ji derveyê Rêber Apo nikare di wa şert û merciya de jiyan bike. Ji ber ku encaq yê wekî Rêber Apo îradeyekî xurt, hêzekî xurt xwe bi xwe xwe hêza xwe ji xwe digire, xwe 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 dixuliqîne, bi xwe xwe bi ji hêz û derfetên xwe yên bi îrada xwe bi hêza xwe bi baweriya xwe xwe dijiyankirin û bi li hew dide wê wê rewşa wê tecrîta girankirî wê hêza qirêj wê nêzîkbînên nemirovane ser xwe hewl bide ku li berhemberî nirx û rûmeta gelê Kurd hewl bide jiyan bike û hewl bide vale derbêxe. Li ber wê yekê hemleya ku dem dema azadiyê ye ya ku KCK û KJK dest pê kirî li berhemberî vê tecrîta girankirî ya ser Rêberê Mirovahiyê li zindana Îmraliyê û her wisa jî nî di meha 12 Îlonê de bi roja ku 12 Îlonê darbeya faşîst ser zindana, ser gelê Kurd, ser mirovatiyê, ser hereketa me, ser îdeolojiya me dest pê kirî. Ew darbeya 12 Îlonê bi ser neketî, heman şêwazî wê roja darbe ji bo gelê Kurd eynî wê rojê de li berhemberî wê hemleya ku ji bo dem dema azadiyê ye, dem dema serkeftinê ye, dem dema azadkirina fîzîkî bi Rêber Apo ye ya gelê me ye. Hemleya ku bi topyekîn tevayî gelê Kurd pêwîst e li vê hemlê xweyî derkeve, dest pê kirî. Lê miqabilî wê rastî dijmin ji bo ku vê hemlê tam xurt nemeşe, hêz nemeşe, xwestin gelek cara awirên nêrînên berxwedana gelê Kurd parçelî bike. Bi şêwazên cudatir çûn îtîfaqên cuda nihê cûtmehê de îtîfaqa ser Başûr, ser Şengalê, ser cihên dîkirî dîsa hemleya ku ji bo pêşengên me yên HDP yên destek dayî ku ji bo ku ew hêza qirêj ya DAIŞê li Kobanê bin bikeve. Hemle dest pê kirin, xwestin ku vê hemleya KCK ya ji bo ku dem dema azadiyê pêk neyê, neke serî xurt nemeşe, neke armanca xwe, dewletê hemleyên cudatir şêwazên ku ev berxwedana neke serî cudatir hemle kir. Lê ew ê tu care nekare berxwedana gelê Kurd vala derbêxe. Her wisa jî ku tevayî girtiyên zindana de girtiyên azadiyê yê ji bo gelê xwe, ji bo îrada gelê xwe, ji bo hebûna gelê xwe di binê zindana de li ber xwe dide. 27 mijdarê roja vejînê, roja ji nû ve dayîkbîna gelê Kurd dest pê kirî, dem dema azadiyê xwedî derketin li rêberê xwe, li gelê xwe dest pê kirî, çalakiya dûrveger, çalakiya birçûbînê dest pê kirî. Hevalên zindana tenê bedena wî heye, ew beden jî daniye ber birçûbînê û li ber berxwedanê. Ber wê yekê em serî de berxwedana tevayî zindana, berxwedana Rêber Apo, berxwedana wî ye ku ji bo mirovahiyê dike, em silav dikî, pîroz dikî, em dibê heta dawiyê jî em ê berxwedana we re bî, em ê heta dawiyê girêdayî hêz û quwet û ew îdeolojiya ku hûn dixwazin ji bo gelê Kurd bilind bike, bi hêz bike, bi xurt bike, em ê heta dawiyê li dûrî wê bibe xelekekî ya berxwedanê. Em wek şexs jî wek miletê Mexmûrê jî heta dawiyê girêdane wê girêdayî wê ne em ê ew yê ji bo me armancê me yê esasî be. Li ber wê yekê em wek Mexmûr jî rastî di nava berxwedanê de ne. Ji ber ku destpêka rêwîtiya me rêwîtiyekî ya berxwedanê ye. Penaberiya me berxwedanekî yanî rêwîtiyekî ya berxwedana azadiyê ye. Parçeyekî ji vê berxwedanê ye. Em wek Mexmûr jî heta dawiyê em ê girêdayî em ê jiyanekî bê Rêber Apo ti cara qebûl nekî. Em ê heta dawiyê bi girtiyên azadiyê re bî. Me li vê derê jî dest pê kir. Ji bo ku em hem rexneya ku ji bo gel, ji bo civakê ya hevalê zîndana dest pê kirî ji bo ku hemleya azadiyê em bikarî hîn zêdetir xwe bi hêz bikî, xwe xurt bikî vî Pergala sîstema îşkencekar ya ku ser Îmraliyê wêdiyê xwe giran dike, şêwazên xwe cuda cuda ser dimeşîne. Ji bo ku ev pergala, ev sîstema bê û hilweşandin em bikarî zêdetir xwe rêxistin bikî, zêdetir berxwedana xwe bilind bikî, bi şêwazê çalakiyên cuda cuda em bersiva vê bidî. Wek Mexmûr jî daxuyanî, meş, civîn, panel her wextê helwestê xwe nîşan dan. Ev çêbî lê Ev belkî tam têrê nake, bersiva demê nade. Ji ber wê yekê me wek Mexmûr jî, wek Meclisa Îştar jî biryar da ku em ji bo ku em ji li vê derê dest çalakiya birçîbînê ya dorveger bikî. Pêşengîtiya Meclisa Îştar de em ê dest pê bikî û civak tevayî wê tevil bibe. Em ê dewam bikî li ber wê û cur be cur naveroka vê berxwedanê, vê çalakiyê wê cuda cuda bernameyên cuda cuda were pêşxistin. Hem ji bo ku em destekdayîna hevalên zîndana çêbikê, hem jî ji bo ku em vê pergala sîstema îşkencekar bişkênî, hilweşînî û xwedî li rêberê xwe derkevî û rêberê xwe ji nava fîzîkî bi nava dîwarên Îmraliyê re azad rizgar bikî û pê re jiyan bikî. Ji derve jiyana bi azadiya Rêber Apo em ê ti jiyan dî ji bo me wê heram bi û em ê ti cara qebûl nekî. Jiyanek hebe bila bi Rêber Apo re hebe. Eger jiyanek nebijî em ê bê Rêber Apo ti cara qebûl nekî û dem dema serkeftin û azadiyê ye. Bangawaziya me ji bo tevayî çar hêlê Kurdistanê taybetî jî li Bakurê Kurdistanê aîlên hevalên girtî, miletê me tevayî gerek di vê demê de rastî ji vî dijminê xedar netirse. Bi dem dema rastî şeref û rûmetê ye. Dengê xwe bilind ke lê xwedî derkeve û derkeve soqaqa dengê xwe bilind dike li ber her tiştî, li ber hefsa, li ber zîndana. Dayikên me gerek vê vî milî de dîsa serkêşiya demê bike. Ji ber ku pêvajoyên kevn de jî dîsa dayik dikare vê demê rastî jê vî dijminî bi xedar têk bibe. Ev hêza dayika encex vê bişkêne. Bangawaziya me ji bo wê ye hem li bo Başûrê Kurdistanê jî Rastî ev wesîleyekî mirov bikare li azadiya gelê xwe, ji bo ku gelê me bikê rehetiyekê divê em li vê hemlê xwedî derkeve, vê hemlê bi silametî bikînî serkeftinê û armanca gelê xwe pêk bînî. Hem li Bakurê Bakurê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê hem wisa jî li qadên Ewropa rastî jî divê em li ber Neteweyên Yekbûyî, li ber Konseya Ewropa, li ber giştî saziyên navnetewî yê ku erk û berpirsyariyê wan li ber hemberî vê Sîstema îşkencekar li erkê xwe xwedî dernakeve, divê em dinyayê li wa bihilhejînî û em bikarê erkên xwe wa ferzî erkên xwe pêk bînîn û xwedî li Rêber Apo derkevin û bi pêşiya vê fikrê azad, pêşiya vê nêrînên xuliqkar veke û têkiliyê Rêber Apo û gelê wî êdî xurt bi yek re bimeşe û em ê heta dawiyê ji berxwedana xwe bilind dikî, dîsa em silav û rêzê xwe ji bo tevayê girtiyên zindana û Rêber Apo rê dikî û em ê bêjî bijî Rêber Apo, bijî berxwedana zindana, bijî berxwedana gelê Kurd çar hêlê Kurdistanê.